Piştî du mehan ji kontrolkirina herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ji aliyê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ve, xelkên hin gundên ser bi navçeya Raco li bajarê Efrînê û hejmareke din ku li deverên din dijîn, nikarin vegerin nav mal û milkên xwe. Ji ber rêgirî ji aliyê artêşa Tirkiyê ve li wan tê kirin û rê nadin wan ku derbasî gundên xwe bibin. Ji derekê ji navçeya Raco ji Arkê re ragihand ku artêşa Tirkiyê bingeheke leşkerî li nêzîkî gundê Dêrwîş û bingeheke esmanî li ser çiyayê Bilêl dirust kirine û ew rê nadin welatiyên gundên Bilêlko, Çe'enka, Elbîskê, Eltanya, Dêrwîş, Çeqmaqê Mezin û Elimdara vegerin gundên xwe. Heman jê derê tekez kir ku piştî çend sozan ji aliyê artêşa Tirkiyê ji bo rê li pêşiya derbederan were vekirin, Lê ta vê demê tu kes venegeriyane wan gundê navborî û soz bi cî nebûye û li cem welatiyên wan gundan bûye cihê metirsiyê ku ew ji çinîna werzê zad û çinîna kerez û çiloyê rezan bêpar in û li şûna wan malbatên çekdaran berheman diçinin. Di vî warî de welatiyê bi navê Silêman ji gundê Elimdara hewl da sibeha îro here nav zeviyên xwe. Lê çekdaran ew qedexe kirin û otombîla wî jî desteser kirin. Welatiyekî din ji gundê Çiqmaqa ku nexwest navê wî were eşkerekirin ji Arkê re got ku doh bi şev grûpek ji çekdaran êrîşî mala wî kir û gule di nava mala wî de berdan û bi darê zorê pezî wî birin û îro ew hat navçeya Raco li cem artêşa Tirkiyê û Encûmena Sivîl ya Raco gilî û gazinên xwe ji wan re kir ta ku mafî wî li wî were vegerandin.